نونر تایبەتی ئەمریکاش بۆ کاروباری سووریە تۆم باراک ji Rûdawê re dibêje ئەمریکا rêzê li yekperçeya axa Sûriyê digire ti amêjenîne ji bo çêbûna Kurdistaneke serbixwe yan jî herêmeke federal bo Kurdan li wî welatî. Tom Barak tekez dike. Washington hewl dide rê ji bo Hêzên Sûriya Demokratîk Hesedê xweş bike da ku biçe nava hikûmeta Sûriyê. Tom Barak di konferansekî rojnamavaniyê de bersiva pirsên rêveberê ofîsa Rûdawê li Washingtonê diyar kurde derbarê nerîna Amerîka li ser hewlên rêveberiya xweser ji bo parastina mafêxwe û pirsa federalîzmê. Tom Barak dibêje Amerîka rêzê li wan dewletên neteweyî digire ku danpêdayîne û xwedî pêgeh û yasan e. Barak bi zelalî dibêje ti amêjeyek nîne ku Kurdistaneke serbixwe ava bibe. Ti amêjeyek nîne ku herêmeke serbixweya Hesedê hebe. Bi nerîna wî tu amêjeyek nîne ku dewleteke serbixweya Elewî yan jî ya her pêk hateyeke din ava bibe. Nûnerê Amerîka dibêje ti gumanek jî nîne ku wan piştgiriyeke sozdarane ji bo Hesedê heye û gelek zelal bûye ku ew dixwazin riya wan xweş bikin û deriyekî ji wan re vebikin biçin nava hikûmeta nû ya Sûriyê. Eger Hesedê vê yekê dixwaze, eger naxwaze ew biryara wan bixwe ye. Nûnerê Amerîka amêje bo yekê jî daye. Amerîka hikûmeta Beşar Esed nerûxandiye. Her cara ew çûne nava cûreke guherîna rejîman ji bo wan serkeftî nebûye. Wan ev ne li Sûriyê ne jî li Libnan nekiriye. Zor spas balyos bo em derfete. Tu kemek bas la PKK û Hesedeş kirt. Boy min du pirsyarim heye li ser em qisanin. Komîtekanî êwa li ser federalizm li Sûriya کاردانەوەی یەکجار زۆری لە ناوچەکە دروست کرد و بەتایبەتی لە نێو کورد کە زۆر دڵخۆش نەبوون بۆ قسانت. پرسیارەکەی من ئەوەیە ئەمریکا چۆن هەوڵەکانی ئیدارەی خۆسەری کوردی لە ڕۆژاوای کوردستان و باکووری سووریا دەبینێت بۆ پاراستنی ئۆتۆنۆمی کە هەیەە لەگەڵ مافەکانیان. واروەها چیوا لە تۆوەکات کە فیدرالیزم بە چارەسەرێکی گونجاو لەم چوارچێوێدا نەبینیت. Thanks, and it's a very thoughtful question. Let me start with the premise. Spas. Pirsawa pir başe. Warin em bi bengehiyekê dest pê bikin ku hemû mijarê hêsan dike. Dewletên yekbûyî rêzê li wan dewlet neteweyên ku hatine naskirin xwedî statû û qanûnî ne digre. Tamam? Hemû ew pêkhateyên din ku ji bo bi destxistina statû an posteke di nav dewlet neteweyeke din de pêşbaziyê dikin, dibe ku em hevrêziya xwe ji wan re hebe. Dibe ku hestên me yên hevfar hebin û dibe ku aliyê me yê dirxwaz jî hebe ku em di demên cuda de hez bikin piştgiriya wan bikin. Lê ev yek ji bo me qet serkeftî nebûye. Ti carî her carê ku em ketine nav cûreya guherîna rejîmê de ku me ew ne li Sûriyê û ne jî li Libnanê kiriye. Em nebûn ku me rejîma Esed guherand. Ji ber vê yekê dema ku behsa Hesedê tê kirin, tu guman tune. Bi taybetî Kongre piştgiriyek dilsozane ji bo Hesedê heye û pir eşkere bûye ku em dixwazin rê ji wan re xweş bikin û dergehekê ji wan re dabîn bikin da ku bikevin nav hikûmeta Sûriyê. Ti nîşaneyek tune ku Kurdistaneke azad were avakirin. Ti nîşaneyek tune ku dewleteke serbixwe ya Hesedê hebe. Li cem min ti nîşaneyek tune ku dewletek serbixwe ya Elewî an dewletek bi serbixwe ya cihûyan were avakirin. Ew ê ku heye Sûriyeye. Pêkhateyek li Sûriye ava dibe ku di geşedanê de. Destûreke Sûriyeyî ya wan dê hebe. Parlamentoyeke ciddî ya wan dê hebe. Divê her kes bikaribe gotûbêje ser çawaniya rûdana wê bike. Em ne alîne di wê pirsê de. Tenê ew e ku em dixwazin piştrast bin ew gotûbêj tên encamdan û bi awayekî dadperwarane tên pêşkêşkirin. Bêguman me aliyê xwe yê dilxwaz di vê pêşbaziyê de heye û ew jî Hesede ye ku bi dirêjahiya vê rêyê pir baş bûye li gel me. Em dixwazin piştrast bin ku muameleyeke dadperwarane li gel wan bêkirin û derfetekê didin wan derfetek ji bo ku bikevin nav pêvajoya eger ew bixwazin. Eger ew nexwazin jî wê demê biryar ya wan e. Biryara me nîne.